Can Bapîr nivîskar û derhênerê Kurd ku bi xwe xelkê Kobanê ye pirtûka xwe li Pêşangeha Hewlêrê îmze kir. Can Bapîr di rêya Arkê re behsa çawaniya birêvebirina dabeşkirina karê derhênan û nivîsandinê kir. Bi rastî demê ku em dibên roman yan dibên derhênerî yanî karê sînema û karê roman bi rastî gelekî nêzikê hevdin e. Ne ne ji hevdi cuda ne. Ez dibêm demê ku tu derhênerî dikî tu bi xwe sînaryo xwe binivîsînî ew bi xwe romanekê tu dinivîsînî. Lê romanekê hîdo bê tu tu bi wênan tu tu pêş xelkê didî ya din tu bi nivîsandinê pêş xelkê didî. Ez dixwazim bi rastî vê pîvanê bikim. Ne dev ji romanê berdim û ne dev ji derhêneriyê berdim û ne bixwazim vaya cî wê bigire vaya cî wê bigire. Ez karibim her duyan bi hevdu re bimeşînim wê gelekî baş be û hewldanê min jî di vê de ne ji bo ku ez her duyan bi hevdu re bimeşînim. Bi rengekî giştî ev seredana yanî va pêşengeha pêşengehekî xweş e. Seredana xelk gelekî tê. Va jî tê watê hîn xelk ji pirtûkan hez dike û dixwaze Pelan nav destê xwe ke û bixwîne. Ev ya heye. Min jî wekî nivîserekî ez hatim min romanê xwe bi xwe re anî, min li gel xwe anîn. Mexabin bi wa cîhanê ku me lê çap kirî de re nikaribûn derbas biyane. Me bi xwe her girtin û em hatin. Romana Fewda el Fewda ya Ewtad bi çapên wê nî. Her wiha pirtûkê min ê helbestê me li vê derê amade kirin. Û hîro jî wajgana romanan bibû. Li gor dîtinê min gelekî baş bû, gelekî xelk hat, gelekî hezkirî edeb hene yanî hez hez dostê edeb in. Ewana hatin pirtûk wergirtin. Va jî hêviyekê û omîdekê didê merov ku karibî hîn ji bo demê pêş de jî tu hîn karibî bi bi wê berpirsyarî rabî, bi wî barî rabî tu wî barî xwe bigînî cî. Armanca her yekî jî di nivîsandinê de ji bo ku karibe bi bi rengê ku ew dibîne, bi durbîna hane ku ew dibîne xizmet bike. Ê min jî min min navça xwe yanî xelkê xwe min ji xwe re kirî sembol û navnîşan e. Ji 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 gotinê xwediyê xwe de, ji ê zarokê xwe de, ji êşa bajarê xwe de, ji penaberiya xwe de ez çîrokê xwe li ser xelkê xwe ava dikim û xelkê min xelk ne ji xwînê û goşt in. Rojane em bi wana re disekinin û wane dibînin û wane dikine nemûne û qehreman di romana xwe de. Belê temaşevan hêja niha li stûdyoyê jî nivîskar û derhênerê Kurd Can Bapîr li gel min e. Mamoste tu bi xêr hatî zê ji dawîn pirtûka te dest pê kirim ye ku te Pêşangeha Hewlêr ya Navdewletî ya Pirtûkan te îmze kirî Fewdel Fewda. Ew kitêb behsa çi dike? Te çi zehmetî dîtin heta te ku ev kitêb ango ev pirtûk te anî pêşiya xwîneran? Zor spas. Romana Fewdel Fewda yan bi kurdî Şêl û Bêl romaneke sêqolî ye. Sê çîrok in, sê roman in. Li pêşî me di beşê wê çap kiribûn. Car carna xwendevanan digot me beşê yekê xwend me yê di diya nexwend. Me rabû çapeke nuh li Misirê li Darülmeqam me jê re çêkir. Her sê pirtûk me kirin yek ji xwe çîrok berdewamî ya her wa leheng û wa qehreman hane ku şûna xwe di nav va rûpelê vê romanê de digire. Zehmetî nivîsandinê gelek in yanî ne tiştekî asan e. Her rêyeke ku tu hildibijêrî ji bo xwe rêya afirandkarî heger ku derhênerî bê yan em bêjin nivîsandina romanê bê Gelek ti bîr û hizr û ramanê xwe tu diguvêşî û tu dadixî ser rûpelan. Bi taybetî nivîsandina afirandkarî tiştekî derûnî ye, ji zatê merov de derdikeve. Ku ji zatê merov de derdikeve helbete sancî û êş û janê xwe jî hene ta ku ew zaka dibe, ta ku ew bûyîna dibe. Baş e mamoste can, bi nerîna te berawird di navbera nivîskarên ereb û nivîskarên kurd de Rola wan çi astengî bi giştî têne pêşiya nivîskarên Kurd da ku bikaribin pirtûkekê derbixin û bêne pêşiya xwîneran û li hember de nivîskarên Ereb çi asankarî ji wan re têne kirin û her du jî bi çi erkî dirabin di gihandina peyama doza xwe de ji bo xwîneran. Heger ku em bixwazin em pîvanekê bi vî rengî bikin, werqas dewletên ereban hene, werqasa dam û dezgeyên wan hene, heger cî çapkirinê bê yan em bêjin dam û dezgeyên rewşenbîrî bin yan yeketiyê nivîsaran bin, ev ya gelekî heye. Lê mexabin. Demê ku em li rewşa Kurdistanê bi rengekî giştî dinêrin, her çar parçeyên Kurdistanê û nemaze Rojavayê Kurdistanê gelek astengî ji bo nivîserekî heye. Çima dam û dezgê me rewşenbîrî tune ne, ew yeketiyê me nivîseran tune ne, mexabin car carna ku yeketiyeke nivîseran çêbî yan em bêjin wek rabîtakê hatiye çêkirin ev ya bi ser aliyekî partiyekê de girêdayê ew tiştên hanê partî tê de têne meşandin her kes yanî bi aliyê hizba xwe de dikişîne ew nikare romannivîsekî yan em bêjin dam û dezgake rewanî vekê ji bo ku bi rastî dikaribe van nivîskara rolê xwe bilîze. Ev yek ya din me got ji nebûna va dam û dezgan ê rewşenbîrî li nav xelkê me romannivîs be, heger şaîr be, heger derhêner be bi xwe bi xwe berhemê xwe radibe. Belê. Kesek ji pê wî re ranabe va berhemê wî çap nake. Dibê wê bi xwe çap bike, wê bi xwe belav bike, wê bi xwe rake, wê bi xwe bîne. Baş e mamoste can, weke tu tê naskirin derhêner û nivîskar. Belê. Îşê derhênerayetiyê heta çi astekê bandor li nivîsandinê dike û îşê nivîsandinê heta çi astekê bandorê li derhênerayetiyê dike û te di nava gotinê xwe de te behsa nivîskarên ku ser bi hizban ve, ser bi aliyên hizbîn ve kir. Pirsek dûr de jî heye, bi nerîna te nivîskarên kurd heta çi radeyekê rast serbixwe ne di nivîsên xwe de? Bi xwe di erkên nivîskar ya derhêner her çi karekî afirandkarî tu dikî, di erkê wî hene ji bo kurdan. Çima? Erkekî wî netewî heye û erkê wî din ew karê hunerî bide pêş, ew karê hanê ku wergirtiye ser milê xwe, rakirî ser şanê xwe, dikare bê wî jî pêş bixê di aliyê hunerî de. Ev erkek wa din jî erkekî. Yanî barê wî du bar e, ne wek nivîserekî ereb e. Nivîserekî ereb tiştekî wî, kêşake wî niştimanî tune, kêşake wî netewî tune, welatê wî serbixwe ye. Di vir de dibe nivîskarê kurd doza, behsa doza xwe jî bike, Êşîga miletê xwe jî bibêje û her wiha jî çê nabe tu tenê bêjî min erkekî netewî ez pê re bûm û ez nivîser im. Divê tu karê nivîsandinê jî her di aliyê hunerî de tu wê pêş bixî, gav bi gav tu pêş bixî. Ez dibêm erkê me bi rastî didine û barê me jî didine lewra yanî zehmetî û dijwarî di riya me de gelek hene. Baş e, bi nerîna te nivîskarên kurd karîne peyama kurdan bi dewletên cîhanî bigihênin, ji ber ku dibêjin nivîskar, rewşenbîr, zimanhal ango nûnerên gelê xwe ne. Berî ez derbasî wê bim, dixwazim ew pirsa tê din te ji min kirî. Bi rastî ez dibim wa zêde ferq û cudabûnek di navberî derhênerî û romanê de tune. Demê ku tu romanê dinivîsînî, tu wê jî derhênerî dikî. Tu tu wê jî flashback tê de tu vedigerî. Tu wê jî tu tu dixwazî bi rengekî tu tu montajê tê de bişixulî. Her wiha karê sînema ew jî nêzikî wê. Sînema li ser çi ava dibe? Li ser çîrokekê ava dibe. Di di sînema de di hundirî filmê de şûna te çîrokekê tu bixwînî bi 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 tîpan tu bixwînî bi hevokan tu bixwînî tu bi wênan dixwînî. Her wênak, her dîmenek derbas dibe, tu tê de çîrokê dibîne. Ev wênane hemî dikevin ser hev de çîrokekê di encamê de didê te, peyamekê didê te. Roman jî her bi vî rengî ye. Tu va rûpelana tu dixwînî ta tu bigê wê wê astê hane ku encamê wê çîrokê bigirî. Di alî din de heger ku em bêjin bi rastî Dîmena rewşenbîrî û ronakbîrî ya kurd bi rengê wê giştî di dûmanekê de. Hîn me rûçikê xwe baş nas nekiriye, me rûdêmê xwe nas nekiriye. Me pêngavên xwe ê hane ku me bigihînin asta navnetewî û me bigihînin dinyayê me nas nekiriye. Lê teve hewldanên kesayetî hene. Nivîserek li vê derê, derhênerek li wê derê, hunermendek li wê derê gavne baş avêtine ciyê şehnazî û serfirazî û serbilindbûnê ne. Lê wek ku em bêjin terakumek yan em bêjin ji vayê çê bîye em bêjin deh nivîserê mê li pêş hene yan deh derhênerê mê li pêş hene tine. Lewra daxwaza min çi ye? Ez dixwazim di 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 Kurdistanê de hezar derhêner derkeve û hezar romannivîs derkeve. Helbete ji va hezaran wê dehên hane. cîhanî jê derkevin. Helbet ji va deh romannivîsana wê dehên cîhanî derkevin. Baş e mamoste can pirsek di ara de heye, bêhtir e nivîskar û roşenbîrên me yê Rojavayê Kurdistanê yên Herêma Kurdistanê bêhtir bi zimanê erebî dinivîsin yên Belê. Bakurê Kurdistanê zimanê Tirkî li ser wan museytir e ku Rojhelat jî zimanê Farsî ye. Ji ber çi ew rewşenbîrê me hewlekê nadin ku bi zimanê dayikê wa romanê ku dinivîsin bigihêne welatan, çawa bê bandora wê wê bêhtir bê, bêhtir wê karibin her kêmayî zimanê me bigihê wan. Car carne ez bi xwe re hizir dikim ji ber bîtirî pirtûkê min bi erebî nivîsandine, tevî ez bi kurdî jî dinivîsim, ez dibêm hinkî xiniziyê merî bi şîrê diya xwe re dike. Dibê merî bi zimanê diya xwe binivîsînê, bi zimanê xwe yî mak zakî binivîsînê. Lê car carna jî wa bihanake em ji xwe re derdixin, em dibên heger bi du zimanan be em ê zûtir bigihêne xelkê. Ewa pirseke wa ji Resûl Hemzetov jî hate kirin di demeke mêjoyî de. Gotin te bi xwe afarî, tu çima bi zimanê afarî û zimanê rûsî dinivîsînî? Got heger ku erbanaka min hebe ez du hespan têxim, ez ê zûtir pê gim û her du hespê min jî nawestin. Em jî dixwazin we wê pîvaneyê bikin. Em zimanê erebî em bêjin zimanê xwendina me bû. Ê fermî bû ku li ser me hate ferdkirin ku em bi zimanê erebî bixwînin. Em naxwazin dev ji wê jî berdin û em naxwazin dev ji kurdiya xwe jî berdin. Lê em hewl didin bi destê her du zimanan bigirin em bîtir zû bigihînêk. Lê di di encamê de dibe em bi kurdî binivîsînin. Ev ya rexne li min e jî yanî. Gotina te ango peyama te ji nivîskar û roşenbîrên ku hêna di qonaxê destpêkî de ne çi ye? Dixwazî çi bêjî? Ew nifşê me ciwan bi rastî keç û xort gelekî di vê qonaxa dawî de dinivîsînin. Wek ku ez bi ez belkî ne di ciyê şîretê de bim ez şîretan li kesî bikim yan ez bibêjim ez jî yek ji zarokê wek zarokek ji vî miletî me. Helbete dibê qonaxine têper bikin, qonaxine derbas bikin. Lê tu çendî bîtir tu bixwînî. Tu çendî tu karibî bîtir pirtûkan bixwînî û tu kesê xwe ji nav civaka xwe, ji komela xwe hilbijêrî. Ne roman tenê, ne ne xeyal e û ne rasteqîne ye. Dibê tu vê rasteqînê û vê hizirê xwe, va sawêrê xwe tu di nav hev xî. Bi rastî ku demê tu tu behsê bajarekî bikî, te got Hewlêr dibê dîmena te li ser Hewlêr hebe. Ku te behsa Kobanî kir dibê tu zanibî Kobanî çi ye, kolana xwe bi çi rengî ne, xelkê wê bi çi rengî. Karibê nivîskar dîmena xwe bide yan ru'ya xwe beserî bide lehengê xwe û qehremanê xwe wê bîtir nêzikî milet be û ya din bi êşa miletê xwe de girêdayî be. Bi wê êşikê de tu ne girêdayî bî, tu bi xwe jî tu nêşî bi nivîsandina xwe nagê dilê kesekî û kes jê hez nake. Ez dibim gelekî bixwînin, ew nifşê me ciwan gelekî bixwînin, gelekî şaş dibin, gelekî wê kêmasiyan bikin lê ku jê hez bikin û bi xewnê xwe re rast bin, bi xewnê xwe re xiyanetê nekin, wê ji me bilindtir bin û wê ji me jîr û jêhatîtir bin. Gelek spas ji bo nivîskar û derhênerê Kurd Can Bapîr ku li stûdyoyê li gel min bû. Gelek spas mamoste.